Hejmara 34an a rojnameya Xwebûnê bi manşeta Ziman şîrhelal e derket. Nivîskarên vê hejmarê Munevver Azizoğlu Bazan, Cemîl Guneş, Helîn Uzel, Cemîl Oguz, Mehmet Seyîd Alîoglu, Adil Başaran, Weysî Varli û Egît Yazar. Xwebûn xwenasîn e. Rojnameya Xwebûnê du salî ye. Xwebûnê di 21ê Kanûna 2019 de bi hejmara yekê ji xwendeyên xwe re gotibû merheba. Dem baş binêrî nêja. Dem baş temaşevanê nêja. Xwebûn bi vê silava germ derketibû rê û di rêwîtiya xwe ya du salan de ne şikest şax veda. Di du saliya temenê xwe de li ser axa welat kar û xebatên xwe bi coş meşand. Îro Xwebûn bû du salî. Em di du saliya xwe de carekî din bi dilgermî li pêşberî we ne. Her çendî dapîr û bapîrên me gotibin sal bi sal xwezî bi par jî hêvî û baweriya me ya bi siberoja azad her û her zên û zindî ye. Di nava salekî de her hefteyê bi hejmarekî rengîntir li pêşberî xwendeyên xwe yên hêja bû. Bi 52 hejmar û manşetên cûr be cûr gihîşt ber destê xwendeyên xwe yên ezîz. Bi gelek mijarên cihê reng daket. Wekî çand, huner, ziman, wêje, dîrok, civak, xweza, jin, jiyan, yekîtî, welat, azadî, berxwedan, têkoşîn, aborî, polîtîka û her cûreyê neheqî ji bo xwe kir derd û pê daket. Kurt û kurmancî, kurd, kurdî û Kurdistan derdê rojnameya me ye. Dîsa bi malperekê çalak, bi kanala xwe ya YouTubeê, bi hesabên xwe yên Twitter, Instagram, Facebook û podcastê her bi we re bû. Silav guhdarên podcasta Xwebûnê. Ez Zeynel Bulut bi bernameyek din li pêşberî we ne. Lê lê wanê nexweşê mîra bi min nale ewe nale ye. Axirê em ê bi hev re bin û li hev xwedî derbikevin. Xwebûn, xwenasîn û xwezanîn e. Xwebûn, xweşkar û xebat e, heta va axa welat e.